Ji Qamişlo Fêsel Yûsif endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd bi rêya Skypeê wê bi me re bê. Dem baş. Dem baş. Mamosta tu tu yek ji wan kesê hatî vexwendin ji bo Kongreya Qahîra. Bo çê kesayet hatine vexwendin, bo çê encûmen bi navê encûmenê nehatine vexwendin? Em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em tevlî hemengehiya opozisyona Sûrî ne. Belê. Û em wek endametiya xwe em di nav de jî kar dikin. Ewa jî ev mesele bi çav gir yanî çavê xwe jê negirtin û wextê kesayetî didin ji bo ku nebe pirsgirêkek li pêşiya hebûna me di hemengehiyê de û em karibin nerîna xwe jî di vî kongrî de ya ku bilasas nabê dewsa ti çarçewin ê opozisyonê. Tenê wek nerîna miletê Kurd, wek Kurd, wek daxwazî wî di wî kongrî de bê xuyakirin, ser bê sekinandin. Di vê dema ku îro kesin opozisyonê timam hinek di îtîlafê de û derveyê îtîlafê timam dixwazin îro yekîtiya programekê ber pê bidin ji bo pêşerojî Sûriya, heta kongirên piştre jî tên ê ku kesê navdewletî jî li xwe disekinin. Karibin zanibin tewafuqatê opozisyonê çi ne. Di wêna de jî vexwestin ser wî esasî hatiye bi teqdîra me. Belê mebesta vî kongirî çi ye? Tu wek kesekî hatî vexwendin, ji ter çi hatî gotin? Mebesta vî kongirî çi ye wê ji ber çi werê li dar xistin? Mebesta wê wek di vexwestina wê de hatiye, bêhtir kesên ku dixwazin çareserkirinek siyasî ji pirsgirêka Sûriya re bibe, Timam hevdûra û hinek xalên ê weke dibêjê mebadi bi erebî foq destûriya ew erê bikin ser heger kongirên xwey re çêbibin di navêna hinek çarçewên opozisyonê de karibin di hedê weke dibêjê timam hevdûra rê kin bikin li pêşiya nerînê ne wek hev û xîlafata. Ew reşbeleka ku jê re hazir kirî heta niha wek xwendina me yekemîn jê re li ser tê sekinandin, gengeşe li ser dibê, hevpeyvîn ser dibin, tiştê meseleyê bi kurda ve jî baş tê de hatiye ku em karibin pêş ve bibin wek daxwazê me nerîna me tevayî ya kurdî ya ku 2012 de di navêna me kurda timamî de hatî danîn. Mebesta kongir çareserkirina krîza Sûriyê û nêzîkkirina nerîna bo çi Encûmena Niştîmaniya Kurd wek ew jî wek nûnerê Kurda beşdar nebûwe, çawa weke kesayet hûn ê beşdar bibin? Em li pêşiya gotinê jî min got Encûmena Niştîmanî Kurdî endama di nav îtîlafê de lê ême jî em wek kes em her dimênin. Belê hûn jî hûn jî ji aliyê encûmenê ve hatine hilbijartin. Bibûre hûn jî ji aliyê encûmenê ve hatine hilbijartin. Ji îtîlafê re kongirek li ser tê sekinandin nerînê her kesekî wê li ser bê sekinandin û munaqeşe bibe. Em carek dî dubare dikin, em ê ber pê bidin carek dî muarade yek bê û bi taybetî jî di nav de rejîmek demokratî mafê miletê me li gor nerîna Encûmena Niştimanî Kurdî mutemerê wê diduwa û nerîna Kurdî tevayiya 2012 hatî danîn. Beşdarbûna we di nav Encûmena Niştîmanî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyonê bi navê Encûmenê ye. Bo çi vê carê bo çi win qebûl dikin ku kesayet werin vexwendin ne encûmen? Helwêsta we gelo win razî ne bi vê? Her wextî em ê li wek em wek endamê encûmenê, wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em dibînin navnîşanek ji yekîtiya miletê me re, cihê em her yek ji me bi kesayetî bê, bi rêxistinî bê, em ê ber pê din ku Encûmena Niştîmanî Kurdî Ew navnîşan çi nerînê me yî hey wê di xizmeta wê de bin, wê ne mutaarid bin bi encûmenê re, em xurtkirina encûmenê re ne hebûna encûmenê re, li çi menberê heyî, çi kongirî heyî, em dibînin dîtina me bi çi navî bê, em karibin bisekinin ku em daxwazê miletê xwe bigihênin û navnîşana miletê me, yekîtiya miletê me ya ku encûmen yek jê ye, em karibin bidine nîşandin û xurtkirin. Belê projê we, projê ku hûn pêşkêş bikin çi ne? Yanî ya ku herî em ê li ser bisekinin, em çareserkirinek siyasî, xwînsekina, ev xwînrijandina ku îro li welatê Sûriya divê bê sekinandin, ev wêrankirin divê bê sekinandin, koçber vegerin, di mebadeyê destûrî de em karibin Sûriyek elmanî demokratî wek di nerîna me de hatî bi nisbet ya kurdî em karibin Sûriyek fîdralî îtîhadî, Mafê miletê me li gor uhûd û mewasîqa û di xalekê ji wêna de jî hatiye ino mafê miletê kurd zelal li gor uhûd û mewasîqa. Zêdeyî wêna em ê ne meseleyê kurdî tenê li ser bisekinin, ji ber meseleyê kurdî şirîkatiya dendirê Sûriya de ye. Carekê em ê ber pê din em şirîkê rejîmek dîmoqratî muteedid bin, carekê em şirîkê dewleta Sûriya bin wek miletê kurd. Ew her di jî ji me re muhim in, şirîkatiya miletê kurd di dewleta Sûrî de, Ev yek ya dîtirê jî avakirina rejîmek demokratî muteedid, tedawulî întîxabî, her duka jî em ê ber pê din avakirî ser nerîna me kongirê di dua û nerîna me siyasî ya ku demek nêzîk de jî me qedfand ji dê Metistora re, em dibînin divê nîzamek demokratî û di merhelek întîqalî de bigihê her kesekî ku heqê xwe. Ew zemanê berê nîzama şimûlî, ferdî, ewa ku miletê Sûrî timam şoreş ji bo wê êdî divê bi cih bibe. Feysel Yûsif, Endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd, te bi me re bûyî ji Qamişlo, gelek spas.